Belê temaşevanên hêja û birêz em dîsa bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Îro jî em ê bibin mêvanê we û îro jî em ê di derbarê kitêba pîroz de em ê gelek tiştên nû hîn bibin. Dîsa mêvanê me yê stûdyoyê mamosteyê me birayê Milazim bi me re ye. Belê birayê Milazim, min xêrxweşî hatin. Xwedê we xwe bike zav razî me ez dîsa dua dirozkî Xwedê dixwazim bona temeşavanê me wisa jî roj û axireta baş. Em jî şikir dikin ji Xudan re ku îro jî îmkaneke me wiha çêbû ku dîsa em bi hev re ne. Îro em ê li ser mijara dinya nû û Orşelima nû em ê bisekinin. Galatî serê çara rêza 26, 27 wiha dibêje, Lê ya aza ew Orşelima jorîn e û ew e diya me hemiyan. Çimkî nivisar e, şa be, Bêzûreta ku te zar nedanîn. Ji şabûna bistirê, bike qîrîn ku te êşa zaranînê nekişand. Çimkî zarokên te mêr berdayî yê, wê ji zarokên ya xwey mêr zêdetir bin. Rastî eva tiştekî gelek kêrhatî bû li paş aqas. Êdî ev şagirta gote Îsa, Me her tiştê xwe hişt em pey te hatin, axiriya me yê çawa be? Rastî ku ev bona vê axiriyê nexwenda hemû dima ça pirs. Me wisa jî gotiye ne heta me baweriya xwe gotina Xwedê nedanî heşê me cûrekî din bû, fikrê me, zanebûna me lê çaxê me bawerî anî fikrê me jî hatin guhastinê, zanebûna me hate guhastin, xwenaskirin. Îdî em nabêjin axirî aqûbet heta devê gorê. Em dibêjin axirî aqûbet heta Urşelîma nû, heta dinya nû. Haleluya. Belê, li wir dide kifşê ku gotina pêxembertî hebû, Xwedê gotibû ku ya ku dibê bê zuretê ev mesele anîbû ser Hacer û Serayê lê divê ev bona bi rastî bona dinya nû hatibû gotinê Urşelîma nû ku bineliyên wê hê gelek in ne ku yên cên din. Çapê wê dibêje qe serê mereva de rûnanê sa mezin e haqas civîna Xwedê wê wê de cîwar ke. Demek heye axirî, heye aqûbet, heye dinya, dinya ji vê dinyayê meztir. Kitêba Xwedê de dibê li wir îdî ne hîv lazim e, ne tav lazim e. Rewşa Xwedê, rûmeta Xwedê wê wir şewq bide. Niha gunehê te bi çi afû bûye? Qîmet çi ye? Hinek dibêjin zanî ça ez hurmeta dê bavê xwe zanim wisa afû bû. Hurmeta dê dê bava girtin eva borcê me ye ne qîmetê rizgariyê ye. Em borc xwe mîna çi ez bêjim ez kincê xwe xwe dikim serê xwe dişom mesela yan xwarina xwe dixwim. Ê te bona xwe xwar ew borcê te ye ku te Ça dibe birçîna nemirî yan lê çûyîna ezmên ew pêşkêşa Xwedê ye. Sozê Xwedê heye. Tu çawa Xwedê bawer dikî ku sozê Xwedê nizanî? Meriv nikare bi kirinê xwe cinet bikire. Cinet yanî bihişt pêşkêşa Xwedê ye. Yekî Xwedê pêşkêş ke bi baweriya navê Îsa Mesîh. Carek min cikî mizgîniya Xwedê xeber da, mêrekî mezin hat dest pê kir ber min bisekine, miqabil bisekine. Nebije wan tişta ne lazim e, ne hewce cemaeta me re, valî walî tu dibêjî gune afû be. Me çi kiriye, me çi gune kiriye, em xwe re bi temiz Jîtine me ne merî kuştiye, ne mesele malê xelqê xirab kiriye, bixdan gilikiriye, me çi kiriye? Tu dibêjî gegî gune bê afûkirinê. Min jî pêş hemûyan wana hinek cimat mijûl bû, min guhê wî da got. Pêş min got wey nebêjin bira ew ber xwe nekeve, pêş xelqê we şermî nemîne. Min guhê wî da got, min got bibê apo. Tu dibêjî gunê min tune ne. Ê me nedîtiye xwe Xwedê jî dîtiye. Min got Xwedê ber min jî aşkere kir. Va ez te re bêjim çi gunê te hene. Min got ay te dizî va ev kir, ev kir, ew kir, ew kir, ew kir dilê te re jî derbas bû ev tişt ew tişt. Min got niha em wekî tu dibêjî em bê gune ne. Niha ez ser kaxezekê binivîsim aha nîşan cimatê kim te çi kir. Got birê min deng xwe bibire. Belê. Îdî çi dixwazî bêje nebêje cimatê kirê min ez îdî ber te nasekirim çi dixwazî xeber bide. Belê. Wan tenê dizî ve hatiye kirinê meriv nizan xwe xwedê jî zane kê dikare gunê xwe veşêre ji xwe. Belê. Niha di Petrus nameya Paulus bibexşîne nameya Petrus Ya diduyan dibe serê sisê rêza 12 13 û hêviya roja Xwedê bin û hatina wî lez xin. Wê rojê ezman wê bi agir ala wê bişewtin, unda bûn, unda bin, agirê her tiştên bin pêre ezmanan bihelîne. Lê em anegorê sozê wî hêviya erd û ezmanê nû ne. Kîjanan de rastî wê qedim kirîbe. Amîn. Law eva îdî dibêje pey hezar salî eva. Belê. Çimkî em zanin wexta hezar salî ser dinê yekî hezar sal padşa derbas be. Tavê hebe, hîvê hebe, sterkî hebin. Lê pey hezar salî re ku îdî dema dîwanê be dinya nû, ezmanê nû Zanin çi hinek dibêje em bi bawerî niha zanin ku Xwedê erd ezman çêkiriye. Me nedîtiye bi çavê xwe. Lê roja axiriyê em ê karekî wisa bibînin ku weke dîtina vê yekê ku Xwedê çawa çêkir. Hemû ezman ku bi hinek dibêjin mesele ronayî ewekî da. Mesela deqek 60 deqîke hinek dibêjin isa heye. 60 deqe pare vekî ser 60 carî parekê da ronay çaqê tê vê vêxistinê dibê 300 hezar kîlometre diçe. Divê heger tu erebekê çêkî bi ça divê wî bayî herî Çawa ronayî diçe 300 hezar kîlometre hela deqek çi dike 60 cara 300 hezar. Deqekî de se her îsterkê sa dûr ji me hene milyar ta salatê bi zorekê bigihîjî cî. Demek haqas mezin e ezman. Lê dibê Xwedê wê wan hemû bişewtîne. Ew hemû wê bi agir Xwedê bişewtîne. Hema ku Xwedê wan inda dike, tune dike. Ev îzbat dike Xwedê ew çêkiribûn ku kar dikare tune jî bike. Em ê bi çavê xwe bibînin. Û hingê weke çêkirina afirandina erd û ezmên ev tiştek e. Em ê bi çavê xwe bibînin Xwedê me çawa dikare bike. Belê. Niha jî eşkeretî de em ê zelaltir hîn bibin. Serê 21ê ji rêza yek û dido 5, 9 û 11 em ê lê binirin. Belê. Dibê hingê min erd û ezmaneke nû dît. Çimkî erd û ezmanê berê derbas bûn û êdî ber tune bû. Min nêrî wê ji ezmên bajarê pîroz Orşelima nû mîna bûkeke xêlîkirî bona dergistiyê xwe xemilî ji Xwedê de dihate xwarê. Hingê yê li ser text rûniştî gote min, Va ez her tiştî nû çêdikim. Binivise, çimkî ev xeberine amin û rast in. Milyaketekî ji wan her heft milyaketan ku her heft tasên wan heft belayên xilaziyê va tije hebûn, hat min re xeber da û got, Were vê derê. Ez ê bûkê nîşanê te bikim. Dergistiyê berxê. Hinkê rihê pîroz hate ser min, wî ez birime ser çiyakî mezin bilind û bajarê nû. Orşelima pîroz nîşanê min da, ku ji ezmên ji Xwedê da dihale xwarê. Rûmeta Xwedê nava wê de şewq dida. Ew ronayî mîna kevirê qîmet bû, mîna kevirê yaspîs, mîna xrustal bû. Eva tiştek e. Eva şehadetiya wê yekê dîsa ku ezman û erdê nû heye, Urşelîma nû heye, ji ezmên hate xwarê ber çavê pîrozan û pîrozê wê de bijîn. Zanî wir ça, mîna ça tu bibî malekê nîşanî yekîkî bêje ew bêje eva bi xaxa çêbûye, efrandar nîne. Lê ew bajar çêkiriye. Tu nikarî bêjî efrandar nîne, erd û ezmanê nû wisa çêkiriye. Bi çavê xwe tê bibînî tiştekî hê zêde ne erd ezmanê berê. Demek Xwedê ev jî aşkere kiriye. Xwedê çawa dibêje ku tu bawer kî wê mesele zêrandin hebe, tengasî hebe bona navê wî, bona ba îman baweriya navê Îsa Mesîh. Xwedê her tişt serî de dibêje ku nebe mesele em bawer bikin bên tengasî bin bêjin ev çi tişt bû. Xwedê te çima lê pêş de negotibû? Ew naxapîne her tiştî pêş de. Wisa ji bona axiretê pêş de dibêje. Belê. Nabêje bise bira xilas bêjin nişkî va bajar nîşan wan bikim yan ezman bêjim heye. Lê serê serî de dibêje hal hewal cîkî axirî aqûbetê û çawa got bira miletê me jî bizanibin heta devê gorê ne. Ev heta devê gorê laşê meriv e ku Xwedê got ji xalî hatiye hildanê dîsa wê bibe xalî. Lê ruhê me ruhê me nemirî ye. Nemirî ye yanî nayê windakirinê, narize. Ew dimîne lê xazî wî ruhê kê li cem Xwedê bimîne heta hatê ne ku ji Xwedê dûr bona kîja tê gotin cizaret e. Hema cizaretê em fehm bikin jî Îsa yan Xwedê got ez im nûr, ez im ronayî, ez im nan, ez im ava rah. Nivîsanên pîroz dibê nanê ruhê me ye. Bi wan meriv têr dibe. Binê ji Xwedê dûr bijî ne nan heye, ne av heye, ne rona heye, ne rastî heye, ne heqî heye. Ha cîbicî dibe çelim. Niha pirsa yekem. Li wir li gorî kitêba pîroz êdî zewcandin tine. Ne gorî baweriyê din ku em ê bi bi pîreka xwe re bin û tevî pîrek jî wê xudan weke xelatî wê çend pîrekê din wê bide bin xizmeta me û em ê bi wan re bixwin vexwin. Çîrokekî wisa di kitêba pîroz de tine. Orşelima nû wê çawa be? Orşelima nû de dîsa dibe wek Xwedê wê mesele wek Xwedê mîna mîna Îsa Mesî bin em ê laşê wî me laşê Îsa Mesî yek be. Wî cureyî mî wek milyaketan ku wira ne dizewcin ne diçine mêr ne zêde dibin ne jî kêm dibin ne dimirin. Wira kêmasî wê çênebe çimkî namirin. Zêdeyî jî tune çimkî êdî zarok çênabin kê çû çû lê tiştek jî wir ez bikim bîra temeşavana nizam belkî min dîna xwe neda belkî te kifş kiribû xwendin nizanim. Ku divê Xwedê wê bi destê xwe hemû hêsirên wan paqij bike. Yanî hemû dert manya dert kula wê tune be. Manîk wê tune be ku meriv bigirî. Demek erd ezmanê nû sozekî mezin e me re. Jîna heta hatiye. Meriv ku vê dinya gunehkar da dixwaze bijî ha bijî kuma li wir. Mesele tiştek heger me neferê min nedîtine min çû dît. Ez nikarim wan re bêjim. Lema wir Yuhana divê mîna xirûstalê, mîna vê, mîna zêr, mîna zîv, mîna rona, mîna ew tenê wisa dikare bêje nizane ew çawa ye çi ye. Gorî ku li wir êdî tav tine, stêr tine, hêv tine ku hebûna Xudan ku ew de ronayî dike, hingê em dikarin bibêjin ku şabûna herî mezin li wir heye. Bi rastî min bibaxşîne, navê wir ne cinet e. Cinet xilas dibe. Belê, yanî bi devkî em wisa hîn bûne. Padşatiya Xwedê êdî ça dibe dinya nû wisa çimkî cinetê de na tenê ruh in. Lê wir tenê ruh nîne. Laş jî heye. Cehennem jî wê xilas be, gola agirî cihê hê xirab wê çêbe. Bona her du ciya jî bona cihê rizgarî jî bona cihên dabûnê jî tê guhastinê. Cehenem û cenet bona ha qasine heta ku dîwan dest pê be xilas. Wextê hingê em dikarin wisa bêjin, Orşelima nû ku hazir e, piştî ku tevahiya însan ku serweriya Xudan hezar sal dajo, piştî ku dinya tev ser û bin dibe, ê berê de ê ku mirine, ê ku xwedênas in di riya Xudan de meşiyane, hingê weke rawestandinê em dibên cinet. Li wir sekinandîne, piştî ku em derbasî Orşelîma nû dibin, hingê jiyana heta hetayê di Orşelîma nû de dest pê dike. Pêştir Orşelîma nû min got heye xwedantî, heye padşatî, heye bêjin cihên din, Orşelîma nû de tenê civînê bijî. Merivên dinê rizgarbûyî jî hene bona zaroka Îsa got padşatiya Xwedê ya wan e. Hinek jî hene çawa te got bona mizgînê nebîştine lê Xwedê wan hêjayê rizgarê dike. Demek divê civîna min wê here miletan kitêba Efeses sê deha de nivîsine. Em ê cimata wir, padşatiyê wir, xwedankiyê wir, Hikûmetiyên wir weke pênc şeş cûre serwêrtî hene. Serwêrtiyê wir civînê her re wan bona Xwedê hîn bike. Belê temaşevanên hêja birêz em dîsa ber bi dawiya bernama xwe hatin.